Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan, gelî xwişk û birayên hêja, Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qurana pîroz, kitaba Rabbê alemê, qanûn û nîzama ne yasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Yû, sûretê Hûd, ayeta 29. Di behsa Nûh pêxember de ye. Dîsa Nûh pêxember ji qewmê xwe re got, Allah Teala dibê me Nûh şiyande bal qewmê wî ba. Ji qewmê xwe re wiha got, Got we ya qewmî, ey qewmê min û ey gelê min, la es'elukum, ez ji we naxwazim, aleyhî, li ser vê teblîgata dînî Allah Teala got ez ji we re dikim, di bedêla vê de Ez ji we naxwazim malen. Ez tim malekî ku hûn bidine min ez daxwaz nakim. Ez ti heqdestekê, ucretekê, xelatekê, pereyekî, mal û mulkekî ji we naxwazim. Ez vê teblîga dînî Allah Teala ji we re belaş dikim, ne bi pere. Min pere ji we nexwestiye. Min negotiye ez ê ji we re bêjim. Lê wele hilqas pera bidine min, mal û milk bidine min. Ê naxwe ucreta min li ser kê ye? Divê ku ucretek hebe. Ên ecriya, nîne ucreta min, nîne xelat û mokafat û sewaba min, îlla alallahî. Ucreta min li ser Allah Teala ye. Wê Allah Teala ucretê bidê min. Min ti ucret ji we nexwestiye. Goyî dî bi we giran werê hûn bê wela em qebûl nakin tu heq ji me dixwazî. Min heq ji we nexwestiye. Ucreta min li ser Allah Teala ye. Êdî van girre girrê qewmê Nûh gotin van feqîrê ku îman te anîne vayê kêmê rezîlê me ku ji dora xwe der bike der wan wa ji cem xwe biqewirêne der bixe. Êdî Nuh pêxember ji wan re got, Wa ma ena bi taridillezîne amenû. Vanê ku îman anîne li derdorê min in, ez ne ew im ku ez berî wan bidim. Ez berî wan nadim. Wa ma ena bi taridillezîne amenû. Her wekî ku hûn emir dikin, hûn dibêjin van feqîra ji dora xwe derbixe, ez wan berî wan nadim. Innehum avana mulaqû rabbihim. Evanê ku îman anîn wê hene huzûra Rebbê xwe, wê Allah Teala mukafata wa dê wa û bê çiqas zulm li wan hatiye kirin, neheqî li wa bûye wê Allah Teala heqê wa ji wa zalima wê bistênê. Welakinî lê belê ez erakum ez we dibînim ey qewmê min, ey gire girê qewmê min, ez we dibînim qewmen techelûne, hûn qewmekî nezan in. Hûn cahil in. Hûn nizanin aqûbeta we, dawiya we wê bê çi, wê çi bi serê we de ê, wê çi tofan bi serê we de ê hûn nizanin. Ez we dibînim qewmekî cahil. Naxwe hate fêmê, însanê kafir ê ku dawa pêxemberan red bike, înkar bike û van mu'minê ku îman anîne wa piçûk bibînê, ew cahil û nezan in. Û dîsa, Weya qewmî, ey qewmê min, men yensurûnî, ma wê kî alî min bike, kî wê alîkariya min bike, men'a min bike mînallahî ji ezabê Allah Teala. În taradtuhum, Eger ez berî van mumina, van feqîrokê li dora xwe ez berî wan bidim, wê kî min ji ezabê Allah Teala xilas bike? Kes nikare. Efela tezekkerûne, ma qey hûn ders û îbret nastênin? Ma hûn şîret nagirin? Ma hûn fehm nakin? Hûn dibê berî wa bide. Êva min berî wa da, îdî kî wê min ji ezabê Allah Teala xilas bike? Ka bêjin. Kes nikarê. Ê çima nexwazê berî wa bidim? Û dîsa, ey qewmê min, we la eqûlu lekum, ez ji we re nabêjim kî indî xezaînullahî, xezînê Allah Teala di destê min de ne li cem min in, wilo negotiya. We la e'lemul xeyba, Û muheqeq ez bi xeybê jî nizanim. We la aqulu innî melekun. Û wa nabêjim ez melaîket im jî. Ez jî însanekî weke we me. Allah Teala ez bi pêxembertî ji we re şiyandime, hûn min nas dikin bi bav û kala me. Em hevdu nas dikin, em kî ne çi kesek in, ez kî me çi kesek im, hûn min nas dikin. Ez ne ji derve ve hatime welatê we. Ti xezînê Allah Teala destê min de nîne. Ez bi xeybê nizanim û ez ne melaîket im. Ez resûl im. Ez jî însanekî weke we me û we la eqûlû û ez nabêjim lillezîne ji wan kesê ku tezderî e'yûnukum ku çavê we wan piçûk dibînê. Ev muslimanê ku di çavê we de piçûk in, hûn bi çavekî wilo heqîr û kêm hûn li wan dimêzênin. Ez nabêjim kî avana len yu'tiyehumullahu xeyren. Ez nabêjim Allah Teala xêrê nadê wan. Wê Allah Teala bidê wan. Allahu a'lemu bîma fî enfusihim. Allah Teala çêtir dizanê bi wî tiştê ku dilê wan de ya. Înnî muheqeq ez Îzen, heger ez vê gotinê bêjim, ez bê wela Allah Teala xêrê nadê wa. Lemîne îzen wî çaxî lemîne zalimîn ez bime ji zaliman. Naxwe dema ku ez jî van mumina piçûk bibînim. A van girê girê qewmê Nûh ew muslimanê feqîrê belengazê ku îman anîbûn bi çavekî piçûk li wan muslimana dimêzandin û digot wa ji cem xwe bike der. Allah Teala ti xêrê nadê we. Got heger ez jî weke we bêjim ez ê bime ji zalima. Naxwe kesê ku bêje musliman li Allah Teala ti xêrê nadê we û wa muslimana piçûk bibînê, muslimana kêm bibînê ew ji zalima ye. Qala. Qalû avan kafira got, van girre-girrê pêşîvan û serok û mezinê qewmê Nûh ê taxût. Gotin go ya Nûhû, ey Nûh, qed cadeltena. Muheqeq te me ra nîqaş û mucadele te kir. Û feekserte cîdalena, te zehf bi me re munaqeşe û mucadele kir. Fe'tîna, de ji me re bêne bîma te'îdûna, ew ezabê ku tu me pê tehdîd dikê, tu me pê tirsênê, te soz daye, de wî ezabî ji me re bêne. De heydê. Henekê xwe dikin ha, tinazê xwe dikin. În kunte mîne sadiqîn, hege bi ra tu ji sadiqa yî, tu ji rasta yî, tu rast dibêjî, de wî ezabî ji me re bêne. Êdî qala Nuh bersiva wa da, got, Înnema ye'tîkum bîhî Allah. Got, wî wê wî ezabî, înnema ancaq ye'tîkum wê ji we re bênê, wê bi serê we de bênê bîhî wî ezabî Allahu. Allah Teala wî ezabî yênê ez nikarim bênim. Înşaa eger Allah Teala bixwazê ecele bênê wê yênê. Lewra emr û ferman destê Allah Teala de ye. Wa ma entum bi mu'cizîne û hûn nikarin Allah Teala bê hêz û bê qewet bikin yanî hûn nikarin xwe ji vî ezabê xilas bikin. Hûn xwe ji destê Allah Teala nafilitênin hûn nikarin xwe xilas bikin. Û wela yenfe'ukum nushî û van nesîhetê min jî feydê nadine wan. În aradtu en ensiha lekum eger ez bixwazim nesîheta li we bikim ev nesîhetê min feydê nadine wan. Kengî? În kana Allahu yurîdu en yughwiyekum heger Allah Teala bixwaze we ji rê derxê. Nesîhetê min jî feydê nadine we. Yanî hûn wilo hûn eks û înadî ne. Allah Teala jî îdî qelbê we mohr bike we ji rê derxê. Ez nikarim yanî ev nesîhetê min jî tu feyde nadine wan. Ve la yenfeukum nushî û nesîhetê min feyde nade wan. Huwa Rabbukum ew Rabbê we ya we îleyh bal wî ve turceûne hûn ê bal wî ve hûn ê vegerandin. Yanî Rabbê we ew e. Taliya talî hûn ê vegerin ber wî. Êdî Allah Teala got, Em yeqûlûne Na, evane belkî dibêjin, evan kafira, dibê îfterahu, dibê Muhammed van gotina vê Quranê ji ber xwe dibêje. Ev Quran ne kelamê Allah Teala ye, Muhammed ji ber xwe îftîrayê li Allah Teala dike. Êdî qul dibêje ya Muhammed ji wan kafira re bêje, Kafirê niha jî eynî wilo ne. Ya dibê ev Quran ne kelamê Allah Teala dê bi kêrî vê esra me nayê. Êdî ji wan re bêje, În îftereytuhu, eger min ev îftira û bêbextî li Allah Teala kiribe, yanî ev Quran min ji cem xwe çêkiribe û min kiribe stû Allah Teala de, fealeyye îcramî, gunehê min, aqûbeta wê ji min re ye. Cezayê wê ez ê bînim. Wa ena berî'un û ez î bêrî me. Ez ê dûr im mîmma tucrîmûne ji van curmê ku hûn dikin, ji van sûcê ku hûn dikin, ji vê kafirtî û înkara ku hûn dikin, ez jî ji wê bêrî me. Yanî ev curmê we ya ku hûn înkara vê Quranê dikin, hûn dibê wela te ji cem xwe ve çêkiriye, Muhammed ji ber xwe çêkiriye. Ev curmek e. Ev sûceke yê ku bê wela Quran ne kelamê Allah Teala ye. Ev sûcê giran e. Deydî Nuh pêxember hazar kêm pêncih salî di nav qewmê xwe de ma û şev û roj, şev û roj, şev û roj bi dizî û eşkere, bi dizî û eşkere şev û roj ji wan re teblîx dikir. Di talî de hindik kesa îman anî, Allah Teala jî Dibê we ûhiye îla Nûhin, wehî ji Nûh re hate şiyandin, ennehu, ev wehiya ku Allah Teala jê re şiyandî ev bû, Len yu'mîne min qewmîka, muheqeq ji vî qewmê te, ji qewmê te îmanê nayênê îlla men qed amena, ê ku heta niha îman anî anî. Ji vir û pê de kes îmanê nayênê. Yanî di nava hezar salî de qey 15 20 însana îman anî. Êdî Allah Teala xeber daye de wehî jê re şiyan got ji qewmê te ti kes îmanê nayênê îlla ê ku heta niha îman anî. Fela tebteîs mehzûn û xemgîn neba bîma kanû yef'elûn bi tiştê ku ev kafir dikin ya Nûh got mehzûn û xemgîn neba. Ev şirîkatiya ku dikin. Êdî piştî ku Allah Teala wehî şiyand ku ya Nuh ku heta niha kê îman anîbê anî ji vir û pê de kes ji qewmê te îmanê nayênê, êdî Nuh pêxember piştî hezar kêm pêncih salî êdî bêdaî û nifir li wa kir. Ku ya Rabbî la Rabbî la tezer alel arzî minel kafirîne deyyara. Ku ya Rabbî ser wê erdê yek kafirekî nehêle. Wî de Allah Teala jî cewaba wî da, dua wî qebûl kir û got çi? Got wasne'il fulka. Got ya Nuh, got gemiyê çêke. Bi e'yûnîna. Yanî di bin hifz û sitar û kontrola me de gemiyê çêke. We wehyîna û bi wehy û emr û fermana me gemiyekê çêke. Keştiyekê çêbike. Mesela heta ku Allah Teala ev jê re negot, Nuh pêxember dev ji teblîga xwe berneda û bêdaî û nifir jî li wan nekirin. Piştî ku Allah Teala got kes îmanê nayênê û gemiyê çêbike, di bin çavê me û kontrol û hifz û sitara me de û di bin wehya me de û wela tuxatibnî û ya Nuh bi min re xîtabê neke neştexila fillezîne zalemû yanî derheqê vayê zalim de vayê ku bûne kafir van zalima de zalim kafir e kafir zalim e her kafir zalim e got derheqê vanê ku zulm kirine neheqî kirine yanî kafirtî kirine derheqê wa de jî min re xeber neda yanî nebe wan nebe helakê Innehum muğraqun, muheqeq awaneyê wene xenqandin, di tofanê de ew ê wene bin av kirin. Ya Nuh, derheqê wa re min re neştexila, xeber neda. Nebê wela dev ji hilaka wa berda. Avana innehum muğraqun wê wene xeniqandin û êdî Allah Teala emrê asîmana kir û azman qelişî û av ji asîmana bariya û erd qelişî kehnî jê derketin û Nuh pêxember û yê ku pêrê îman anîbûn awana li gemiyê siwar bûn bi selametî xilas bûn avanê kafir hemû tê de Di behrê, di wê tofanê de, di wê avê de xeniqîn, heta kurê wî jî û jina wî jî ji ber ku îman neanîbûn, ew jî tê de xeniqîn. Rojeke van kafirê niha jî wê werê. Ev kafirê niha Ewropa, Amerîka, Îsraîl, NATO, hevalbendê wa, van partî, va orgut û va dewletê layîq, demokrat, komunîst, sosyalîst ê hevalbendê kafira wê roja wa jî werê. Ew jî wê rojekê Allah Teala bi şiklekî ezab bidê û kaydî kengî ye. Bêhna Allah Teala fereh e. Allah Teala sebûr e. Es-sebûr ew ê ku sebra wî zehf e. Wa axiru de'wana enelhamdulillah rabbil alemîn Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye.